14 heta dumahiya sala 1900. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Mafê Mirovî Rêkxirawa Kojîn bi hevkarî digel Zankoya Zaxo bi çend panelekan ev roje hate saxkirin û bi amadebûna xwîndkar û mamosteyên zankoyê. Em wek Rêkxirawa Kojîn û Aştiya Civakî di nava peyreya xwe de me girîngiyeke zêde da mafên mirovî. Dehî 12 sala 1948ê Carnama Cîhanî ya Mafê Mirovî hat ragihandin. Evro em rawîn bi saxkirina ewê rojê her çend roja çardehî 12 belê roja dehê 12 ket bi roja eyniyê de me em rawîn bi saxkirina evê rojê bo ku pitir aşnabûna xelkê bi mafên mirovî bi desatên yasa dananê bi desta serbixwe mafên mirovî bi xwendina û felsefeya mafên mirovî girîngiyayê bo civakî em rawîn bi encamdana evê çalakiyê. Yek ji mamosteyên zankoyê bas li girîngiya bidestveînana mafan diket di demê nûke de, bi taybetî ji bo takê Kurd. Senterê Zaxo bo vekolên Kurdî li Zankoya Zaxo li gel Rêkxirawa Kojîn ku karê wê karê wê mafê mirovî ye û aştiya civakî ye. Dît ku fer dît ku panelekî ser vê bêne girêdan, gengeşa du tiştên serekî bikin, êk mafê Kurda li Rojhilata Navarast wek netewe ya duwê mafê tekê takê Kurd di komalgeha Kurdî de ka bi çi ast e. Xwîndkar jî ronkirina mafên mirovî di van panelan de bi giring dibînin. Divê take kes ser mafê xwe yê hişyar bîtin û ser mafê xwe dakokî biketin. Ji ber hindê wek take qutabî jî divêtin daymen tu ser mafê xwe dakokî bikey û ser mafê xwe biçî. Li dehî 12 ya sala 1948ê Carnama Cîhanî ya Mafê Mirovî hatiye ragihandin û Salane di van rojan de çendîn çalakî û panel dihêne rêkxistin ji layê rêkxiraw û dezgahên ser bi mafê mirovî ve da ku zêdetir çewaniya bi destveînana mafên xwe her takek di nava civakî de bizanît. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.